دەما شەڤانی خەری تیڤی دەماوە خۆش بێ هێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بێ divê xelekê de divê hefteyê de hin mijarên cida hene em ê bi hev re binirxînin û rexne bikin û li hev guhdar bikin bi dilekî vekirî bi mejiyekî vekirî wekî her carê jî û hûmê qehwa xwe jî vexwin û ê kêfa wî tê ser seraser çawa ê kêfa wî jî nayê bire biteq. Di pêncê vê mehê di meha Septemberê 2024 de hêzekî çekdar girêdayî Bafil Celal Talbanî kurê rehmetiyê Celal Talbanî serokê berê Yekîtîn Niştiman û serokê berê Iraqê û Bafil Talbanî ku niha serokê Yekîtîn Niştiman e yan jî tiştê ku ji Yekîtîn Niştiman maye hêzekî girêdayî Bafil Talbanî êrişî mala siyasetmedarê Kurd û berpirsê payebilind û naskirî di hundirê Yekîtî Niştiman de birêz Mele Bextiyar. Mele Bextiyar jî xezûrê berê ê Bafil Talabanî bû û Mele Bextiyar ez dikarim bêjim yani kesayetiya wî wekî kesayetiya Ebdulhelîm Xedam dema ku 17 sed mir ewî Ebdulhelîm Xedam bû piştgirê Beşar Esed ji bo ku Beşar Esed were bibe serokê komara Sûrî û pişt re Beşar Esed piştî ku hêza wî çêbû Ebdulhelîm Xedam ji kar derxist û problem çêbû. Çîroka Bafil Talabanî û Mele Bextiyar piçekî dişebihê çîroka Ebdulhelîm Xedam û Beşar Esed lê Ebdulhelîm Xedam ne xezûrê Beşar Esed bû Bafil Talabanî zavê Mele Bextiyar bû. Mele Bextiyar xezûrê Bafil Talabanî bû berê. Keça Mele Bextiyar li cem Bafil Talabanî bû zarokê wan jî hene. Dema ku Celal Talabanî wefat kir di demekî de di qûnaxekî de di kontrola Hîro Xan Hîro İbrahîm Ehmed li ser Yekîtîn Niştiman çêbû ê ku li tenişta Hîro sekinî Mele Bextiyar bû bi giraniya xwe bi saziyên xwe bi navê xwe bi bandora xwe li kêleka Hîro İbrahîm Ehmed sekinî û her du zarokên wê Qubad û Bafil û desthilatdariya wan li ser Yekîtîn Niştiman xurt kir. Wê çaxê eger Mele Bextiyar helwestekî wî li hemberî malbata Talabanî hebana yan jî yani ew jî li wê çaxê hesab dikir ku Bafil Talabanî were bibe serokê Yekîtî Niştiman zavê min e yani wekî ku ez serokê Yekîtî Niştiman bibim. Çawa ku ez muneya İbrahîm Ehmed bavê Hîro û zavê İbrahîm Ehmed Celal Talbanî serokê Yekîtî Niştiman xelas İbrahîm Ehmed jî serokê Yekîtî Niştiman e. Bi vî rengî û serokê ruhî ê fiilî ê Yekîtî Niştiman İbrahîm Ehmed ye. Dijatiya bi malbata Barzanî re dijatî bi Partî Demokrat re damezrînerê bingehîn ne Celal Talbanî damezrînerê bingehîn İbrahîm Ehmed e û İbrahîm Ehmed tê naskirin yani qaşo mêrik rewşenbîr e û helbestvan e û romannivîs e û qadî jî dadwer e. Mebest ku ez bêjim çîroka Mele Bextiyar û Yekîtî Niştiman gihaşt yani sînorê dawî hedê dawî nema Bafil Talabanî û ê derdora wî gavşûn didavêjin nema yani mecal nema rê nema delêv û derfet nema ku Mele Bextiyar
قبل باش بابي باش يعني اب مثلا چاولو جنشكي دركت اب ايري شهاني ايري شكي جي شرمزاريه ايري شكي جي رخني وبتندي و از وكي نفسكاركي ما بشتگیری دا ملا بختیار جبر کو براستی از چو قیس رخنه ملا بختیار بکم لی از نکارم انکار بکم که رولا وی اسلامی هانی رولا وی سیاست مداری هانی ده پشتگیریا تفگرا نویسکاری و روشنبیرین نتنی لکردستان الاسلیمانی لکتبایی کردستان عراقی حتی دكتور ياسين نصير كو رخنبانك لكولينيركي عراقي لسر بلامه تكذكر كو مهرجانا قلاويج سرانسري عراقي حب يذكر مهرجانا قلاويج هنر وأدبيات وروشنبيري يعني أذكارم بيجم نتنج بو سليمانية وكي رويكي جرين كردستان عراقي وهريميا كردستان عراقي كردستان باشور بو مهرجان ناو نتوي بو نتني كردين چارپرچين كردستان دهاتن و خوندن ترک جی دهاتن و خوندن فارس جی دهاتن و خوندن عرب جی دهاتن در عراقی دل دربای عراقی ده کسایتی ناونتوی دهاتن و خوندن به مهرجانه هانی مهرجانه کی براسی پر گرینگ پر مزن کوردیناتوری و پشتگیری و ملا بختیار انا مبري مرخنا ملا بختيار وهالوسطى ملا بختيار كريه مرخنا الجلال طالباني جكري مرخنا المسعود برزاني كري اب حقي من اب ما في منك واسرخنا بك ويعني ارجومنت وسدمين فان رخني هاني تشني يعني لسر قد سبيرنشز از تم اشكر لكم ليد روشة كي ولود دوي روشة آلوز دوي كريزا كو ملأ باختيار تيد درباس دبه از خالد تنشتا ملأ باختيار دبينم وبتندي هالوسطى بافل طالباني شرمزار دكم بتندي ايكو پشتگیریا بافل طالباني بكشي از وانجي شرمزار دكم جبركو تشيبرز جريك هبن يعني بفي شوازي ترورانه وهبانه ناي چاره سركرن هبونا بافل طالباني لسر سروكاتيا يكيتي نشتمان نها قنجي وكذا نا جلال طالباني قنجي وكذا ملا بختيار اف لجمع باش زلاله واز باورم گله كسين لكردستان باشور جيفي يعني هفبشن لقلبي نرينا هاني باشن بقرن برساخوه كما بافل طالباني بفي شوية هاني ايريش كر قالك سدم هاني يعني سدمين هندرين سدمين مال باطينه كو قيزة مال باختيار وقتية يجي بافل طالباني وزوجي بافل طالباني مالا مني يعني ناموساوي تحمل نكر يعني كو جناوي هرب يكي دنرب زوجه وباوي وين نبو اصلا ويعني بمنطقة كسايتي ترابه جبو قلت تشيروكن خو بروبلمي خو بمال خزور خو مال خزور خو رت چاره سر بكت ريخستن وت بارتيا خو وت هيزا عسكريه بارتيا خو تبكار بين تب مسألة بك سياسي او مسألة شخصية يعني اللي دما في هالوسطى هاني هالوسطى يعني بأخلاق لهمبري ملا باختيار اشكره دبه كري خستنا يكيتين اجتماع نما يكيتين اجتماعه
یەکیتی تاالبان yani یەکیتی بی مالباتا تاالبانی و یەک ji tiştên ku rexne dikir me li bextiyar van dema dawî ku bî mesela malbatî rola me li bextiyar di vê di veguherîna yekîtîn îjtiman ku bibe şirketekî malbatî bibe saziyekî malbatî rola wî tê de heye heye rola Kosret Resûl heye heye rola Adil Murad û rola Fuad Mecsûm û rola ev hemû serkirdeyên êsah û ê mirî ê ku piştî Celal Talbanî jî wefat kirin rola wan di vê rewşa ku niha yekîtîn îjtiman tê de dijî pir heye bi taybet piştî çîroka Kerkûkê piştî mesela referandûmê û koçewa Lahor Şêx Cengî û Bafıl Talebanî Kerkûk radestî Iraqê kirin ji bo ku ciyê xwe biparêzin ev rol heye lê niha halê hazir em dikarin me li bextiyar rexne bikin li ser van helwestê yani ew jî dikare rexne bikin ew jî dikare piçekî li xwe vegere û bêje min tiştekî ne baş kir di heqê yekîtîn îjtiman de di heqê xwe de di heqê doza Kurd de di heqê Kerkûkê de min tiştekî ne baş kir ku ez bûm bingeh û piştgir ji bo ku Bafıl Talebanî were li ser yekîtî niştiman rûnê ew û diya xwe û birayê xwe û bi çarenûs û qedera gelê Kurd li Kurdistana Başûr bilîzin ev yani dikare ew bike yani dikare û ev qey gerek rexneyekî lêvegerekî rexneyî ji xwe re çê bike lê niha rewş bi vî rengî ye rewş ez çi qeyse nelgel mamoste me li bextiyar bim berê niha di rewşa ku ez tê de di rewşa ku ew tê de ez xwe li gel wî dibînim û ez piştgiriya wî dikim û ez dijî vê helwesta kirêt a bêexlaq li dijî ne tenê me li bextiyar li dijî Slêmanî li dijî yani ez wê li dijî Kerkûk dihesibim li dijî Slêmanî û li dijî hemû Kurdistanê dihesibim ez bi vî nerîna hanê nêzîkî vê bûyera hanê dikim aliyê wê malbatî me nas kir aliyê wê wekî din heye saziyên ragihandinê saziyên rewşenbîriyê ê ku girêdayî me li bextiyar helwesta wan li dijî îslama siyasî ya Kurdistana Iraqê hebû wekî kesayetiyekî çepgir wekî kesayetiyekî liberal wekî kesayetiyekî li dijî îslama siyasî ev helwest di hundirê medya nêzîkî yan jî girêdayî me li bextiyar ev tişt hebû baş e êrişekî bi vî rengî Bafıl Talebanî muxazeleya îslama siyasî dike Yekgirtûyê İslamî Hereketê İslamî Cemaetê İslamî Elî Babêr û nizanim kî û ev kesên han ê ku Bahaeddîn Salaheddîn ev Hereketê İslamî ku di Kurdistana Iraqê de hene Bafıl Talebanî piçekî xwenêzîkî wan dike ev yek wekî din kî hene Bafıl Talebanî xwenêzîkî goran dike ji ber ku li gorî agahiyê me li gorî şopandina me li bextiyar pir rexne li ne rexne yani dîroka reş a Nêşîrwan Mistefa eşkere dikir tawan û cinayetên Nêşîrwan Mistefa gendeliya Nêşîrwan Mistefa eşkere dikir dema ku Nêşîrwan Mistefa ji yekîtîn îjtiman qut bû û bûn dijberî hev me li bextiyar helwestekî wî rexneyî hebû li derbarî vê mesela hanê tiştekî di ev yekîtîn îjtiman de heye tiştekî wilo pir gendel bir genî yani wê hinek derkevin bêjin reform û li dijî gendeliye wekî çîroka Nêşîrwan Mistefa li dijî gendeliye û reforma di yekîtîn îjtiman de niha ku te dît ku dîroka wan di gendeliyê de û di tiştên reş û tarî û tawana de tije ye
ئەوێ دنجی هەیەوەی کۆ شاسوارە چییە ئەو عینی چیرۆک وەکی فابریکەیەکی کەسێن ولۆ ینی رەخنە لە پەدەکە دەکەن رەخنە لە ماڵباتە بەرزانی دکن لێ پارتیە یەکیتی نیشتمان تشتێژ یەکیتی نیشتمان مایی یعنی di meselên malbatî de te eleqeya vê rêxistnahanê bi çepgirî bi ketkarî bi zehmetkêşan tiştekî yanî ez ê çawa rabim wekî Bafıl Talebanî ez ê bêjim wala vêya kesekî çepgir e yan jî kesekî zehmetkêş e yan jî yanî li kesên feqîr û xizan û hejar dipirse yekî wekî Bafıl Talebanî yan jî wekî Qubat ku her du jî milyardêr in û diya wan jî û ew Şahnaz İbrahîm Ehmed di nav de û yeke ji malbata Talebanî kî ye di endama parlamentoya Iraqê bû vana ku ji piştî yekîtiyên niştiman bûnin milyonêr bûnin milyardêr ez wan çepgir bihesibim ez wan hevalê xizan û hejar û kesên feqîrên Kurdistanê wan hesibim jî ne meqûl e ne mentiq û ne exlaqî jî ev hereketa goran û yan jî ev kesê ku ji yekîtî niştiman qut bûn bi navê reform bi navê çaksazî bi navê islahê bi navê tenmiye bi navê guherîn goran gorandin bi vî navê hanê bi vî diruşmeyê hanê derketin ku aynî wek ew jî wek Bafıl in ew çîrok e baş e Bafıl Talebanî û Qubat Talebanî terbiya kî ne terbiya xanim Hîro İbrahîm Ehmed û Celal Talebanî ye Celal rabû ev jî li cêr rûnin ji tezdî ku Celal Talebanî di salê xwe yên dawî de poşman bû çima li hemberî Mele Mistefa rabû çima ji Partî Demokrat qut bûn poşman bû lê nema feydê kir çû tovê dijatiya malbata Barzanî û Partî Demokrat eslê wê koka wê tovê wê İbrahîm Ehmed û Celal Talebanî jî ket vê mesela hanê li gorî me helwesta wefadarî ku Mele Bextiyar pir behsa wefadarî dike ku malbata Talebanî ne wefadar bûn ji wî re ez fêm dikim çima wisa diaxive ji ber ku yanî di demên herî zehmet de Mele Bextiyar li kêleka vê malbata hanê sekinî û ev sekina wî ev westandin yani xwe westand heta ku Bafıl Talebanî wilo di hundirê yekîtî niştiman bû dîktatorekî mezin pişt re Mele Bextiyar derîba vê mesela hanê da derîba ku ew jî bû ji damezrînerê dîktatoriyeta Bafıl Celal Talebanî di hundirê yekîtî niştiman de ez yanî min li axaftinê mamoste guhdar kir mamoste Mele Bextiyar li gorî me nivîskar û rewşenbîrên Kurd li Başûr li Rojava li kîjan derê li diaspora li Bakur ez dibêm qey pir kêm kes mane nehatine vexwendin mehrecana gela wêj û nivîskarên Ereb jî wisa nivîskarên Tirk yanî Mele Bextiyar kesayetiyekî wilo di qada rewşenbîrî de cihekî xwe çêkiribû carna dibû cihê qerf û henekê Talebanî û Celal Talebanî û Nêşîrvan Mustefa hûn bixwazin globalîzmê nas bikin herin li Mele Bextiyar pirs bikin û tiştên bi vî rengî yanî qaşo yanî Nêşîrvan Mustefa ramyar û filozofekî mezin e yanî tiştên wilo hene li ser Mele Bextiyar lê ez nikarim yanî wilo bêdeng bimînim
دەربارەی vê rewşa û ez nikarim bêdengiya nivîskar û rewşebîrên Kurda li Kurdistana Iraqê li dervayê Kurdistana Iraqê rexne nekim. Cihê rexneyê. Cihê rexneyê ku Mele Bextiyar di rewşekî dema mehrecana gelawêj çêbik û xelkê vexwendî û her kes herin silav lê bikin midît çawa xwe wilo nivîskar û rewşenbîrên Kurd wilo xwe nizm dikirin ji Mele Bextiyar re. Yani ez çûm hatim vexwendin di 2013 di navbera mû Mele Bextiyar de ti diyalog çê nebû. Ti axaftin yani ti nîqaş wilo ebeden çê nebûn. Belkî wilo dema ku ez xelat kirim min silav kir û bes. Lê ez ne bi wê yani wilo bi wê mezelleta hanê ez biçim wilo xwe kêm bikim. Na, ew Mele Bextiyar jî roşengosê me. Ez nivîskarekî Kurdim, ez hatime vexwendin vê mehrecana hanê yani ez bi vê vexwendina hanê nayêm kirîn. Lê min dîtin nivîskarê me Kurda ne ku mesele rêzgirtin e. Ji rêzgirtinê wê de tir Ereb jî wisa. Lê niha ev kesên han Ereb û Kurd dibînin halê Mele Bextiyar dibin çi êrişî de ye û bêdeng in. Ev bêdengiya tevgera nivîskarî û rewşenbîrî ku di nav dikevana di qenciya Mele Bextiyar li ser wan heye îdî wilo bêdeng in ji xwe meseleyê temaşe dikin. Ev jî cihê mixabinî ye. Xem nake. Lê ez tiştekî dixwazim ji hemû yani dîrok qeyd dikin ha Mele Bextiyar jî li derdora xwe dinere. Ev kesê ku hewqasa bi dilgermî nêzîkî wî dibûn û jêr xweş dikirin û li cemî şixûlîn û maaş distendin. Maaşê xwe distendin, nivîskar, rewşenbîr hemû wilo li meseleyê temaşe dikin. Piştî ev vîdyoya hanê, piştî piştgiriya me belkî biçekî li xwe vegerin bi xwe bihesin yani. Biçekî bi xwe bihesin û xwedî helwestek bin. Helwestekî wilo welatparêzî, wefadarî, kurdewarî û li dijî kiryarên Bafil Talebanî û Yekîtî Niştiman li hemberî Mele Bextiyar bisekinin. Kak Mele Bextiyar tevî emirê hanê di nava Yekîtî Niştiman derbas kir te netkarî û tu nikare guhertinê çê bike. Çû mesele çû ye xwe newestîn. Ev tu dibêje em ê bereyekî fireh û ev kesên ku dev ji Yekîtî berdan e û em ê Yekîtî Niştiman vegerînin û tu Yekîtî Niştiman ji malbata Talebanî nema dikare xelas bike. Ji ber ku rola te jî divê mesela hanê de hebû, rola Berhem Salih jî hebû ku malbata dîktatoriyeta malbata Talebanî di hundirê vê hizba hanê de vê rêxistina hanê de tekez bibe û bicih be. Tu nikare. Tu nikare rêforma û ji nû ve wekî em ê bêjin انقلابekî siyasî, fikrî, îdeolojî, nizanim ruhiyetî Yekîtî Niştiman na. Ev xewn in. Eger mafya û mentiqê terorê û mentiqê çeka hebe tu nikare. İran nahêle, Heyşda Şeibî nahêle, PKK nahêle. Evana hemû berjewendiyê wan di hebûna yekî wek Bafil Talebanî bimîne serokê Yekîtî Niştiman. Wê rê nedin te û mecal nedin te ku tu rabe yani tu li ber keda xwe dikeve, tu li ber Yekîtî Niştiman dikeve, li ber vê emirê han, li ber vê dîroka hanê dikeve çû tiştê çû nedidû. Berê xwe bide tiştê din. Ez neçû cem partî jî wekî hizbî lê tu dikare eger derfeta te hebe karê rewşenbîrî, karê fikrî berdewam bike. Ev hezar qatî çêtir e ji karê siyasî û karê hizbayetî
كو تدبين الروشة حزبايتي دي كردستان عراقي دي بالتايبت ودنافا كردا بقشتي جهاشتي كيجن كوناغي پر زوره پر زحمته پر دجواره كو تفان خون وخيالي وخوات تدفي عمري هاني ده بشتي في أزمنة هاني بشتي في تجربة هاني تجنوب جمرية كيتين اجتماع وقرينية كيتين اجتماع بنا قره وبره بنا قره بره أولو بهل تتنكار يعني لقوري خوات لقوري تصوراتي خوات كده كي زيدتي خرج بك كنتش ندن لازما تشتدن بيوستيا هم بذيك هذا هاني هي اف مثلا هاني يعني از وكي كردكي وكي نفيسكاركي از دبيجم بهيل جوان يكي تي جبري ده خراب ابو جبري ده يعني جدما برا شيست و چارا شيست و ششا وحتى حفتي و بينجا وحتى حشتي و سسيا يعني تبيتر تبرپرسي كفناري دناوا يكيتي دنازك يكيتي چوابو مام جلال طالباني ام خپيت بينن مام جلال طالباني چبو يعني جاركي از بقريام بيرانين جلال طالباني كاك ملا بختيار متشتكي بالكيش ديت مديد كو جلال طالباني نيزيكي بويرن سويكاست سياسي نيزيكي وي وكي كاست نيزيكي وي وكي دم نيزيكي وي وكي جه غسان كنفاني كو جلال طالباني دبيرانين خود بحث دكه دبيجم شيرت ل غسان كنفاني كر بآمنه كر هات كشتن ووي چاقي جلال طالباني اندامي جبهة شعبي بو ناسنامه جبهة شعبي دروشنامه دكوفارا الهدف جي كار دكر ده هفته ودواده لباريس بوير دقومن ودي سايكي تبقرا فلسطيني تيكوشتن جلال طالباني دبي مشيرت لي دكر وبآمن اكر لفيينا بوير چه دبي جلال طالباني دبي مشيرت كر وبآمن اكرن صادق شرف كندي لبرلين تيكوشتن دبي مشيرت لي كر وبآمن اكر اف حمو كسين كتي تين كوشتن يعني تخمين وقماني جلال طالباني هبو بويرين يعني ترورانه لدي وان كسيهاني لمخابن وان كسيهان قحط شيرت وآگهداري جلال طالباني نكرن وجيانا خواهش دادا ما جلال طالباني بوچه ما بو عالم الغيب ما بو يعني اب آگاهي مج دوه برپرسكي پایبلند پارتي ديمقراطي كردستاني ايران مگر دما عبد الرحمن قاسملو لفيينا هات تصفية كرن جلال طالباني لإيراني بو جلال طالباني لسر راديو إيراني صدام حسين توان بار دكر بكشتنا عبد الرحمن قاسملو ما قيوة ديروك جبير بك يعني إجا برائه إجا ماموسته إجا مسألة جبري ده خرابية جبري ده خرابية ريا خوار جبراي محمد دسبيكر وجهاشت جلال طالباني ونها كريوي أبريا هاني بردوام دك از هيوي دكم كو صاغي وسلامتي جبوتا وجبو مالباطاتا ودجيانا تي ماي سالن تي ماي تسركفتي ب ندواري سياستين دواري روشنبيري نفسكاري روجنفيسي خو بنفسي بيراني خو بنفسين بك براستي تشتي كتل سر مالباطا هاني دزانه تشتي تسر جلال طالباني دزانه تشتي انتي كلين طاري مرا نزانه يعني بلكي بافل طالباني كاوي شوين سريته مرا نزانه دبيت فان تشتي هان بك ملك ديروك بنفسين واشكره وبويركي وبزانبون وبرامياري إيدي كيرجي هاشتي هستي ودم هاتي كنت بآخذ وبنفسين بارتي مارتيا تشينك
rêxistinên siyasî çênek, rêxistinên xwe ê ragihandinê pêş bix, rêxistinên xwe yê rewşenbîrî pêş bix, saziya gelawêj pêş bix. Pêwîstiya me ne bi partiyekî siyasî heye, pêwîstiya me bi tevgerekî rewşenbîrî, bi saziyekî rewşenbîrî rêkûpêk profesyonel ku karibe xizmeta civaka Kurd bike, xizmeta raya giştiya Kurd bike, xizmeta bîr û boçûnê netewayî, asnama netewayî a gelê Kurd bike. Me behsa ew xet û rêya dîrokî a dijatiya PDK û malbata Barzanî kir, me behsa wê kir ku ji Birahîm Ehmed dest pê dike û ew perçebûna ku li partî çêkir. Lê tişek din jî heye, yanî baş e ev dijatiya malbata Barzanî û PDK li cem PKK ev ji kur hatiye? Ez vedgerim dîroka PKK di rojnama serxwebûn de vegerin, rojnama PKK a navendî, rojnama serxwebûn hûnê bibînin ku hevpeyvînekî berfireh bi Mesûd Barzanî kiriye û li cebheya li hemberî emperyalîzmê û li hemberî Amerîka û li hemberî dewleta Tirk wê çaxê di heştê û sisiya de ev heta roja îro hîn di erşîfê de heye. Wê çaxê jî Partî Demokrat bi PKK re li Şamê peymanekî mor dikin bi hev re. Mesûd Barzanî ji aliyê PDK, Abdullah Öcalan ji aliyê PKK û wê jî xal bi xal eşkere kir. Baş e eger hûn vegerin ew hevpeyvîna BBCya Tirkî bi Mihemed Emîn Pencewînî bi devê xwe, Mihemed Emîn Pencewînî yanî naskirî Apoçî ye, bi devê xwe dibêje rola Nêçîrvan Barzanî, rola Mesûd Barzanî di wê dema hanê de 2013 de diyaloga di navbera PKK û dewleta Tirk rola wan rolekî pozitîv bû, erênî bû, gelekî baş bû. Baş e di meselên aştiyê de di navbera PKK û dewleta Tirk rola PKK baş e. Ev çima PKK di ser medya xwe di vî cîhanê ji gel re vedişêre KDP û dijmin û îxanet û nizanim çi û van derewê hane. Van derewê ku û ja gelek ehmeq hene derin û tên û dibêjin îxanet, kuro çi îxanet hey xwelî ser. Çi îxanet e? Hev piçekî hema li dîroka rêxistina xwe veke. Ev îxanet û nizanim çima rêxistina te de çi peymana pêrvor dike? Îxanet çima serokê te pesnê Mesûd Barzanî û pesnê PDK de de wextê ku di nava diyalogê de bin piştgiriya diyaloga dewleta Tirk û PKK dikin. Îxanet û KDP wama çi ji devê Duran Qalqan derkeve, çi ji devê Cemîl Bayık derkeve wê Apoçî jî wilo wekî benîşt bicûn bê ku li dîrokê vegerin, bê ku mesele binirxînin. Baş e yanî ji Kurtê ev dijminatiya PDK û malbata Barzanî di hundirê PKK de. Ev ji Kurtê ez dixwazim nas bikim û edêm xê hûn jî dixwazin nas bikin. Musul'da bir Barzani devleti, Kürt Cüdayık devlet kurulduğu takdirde bunun Türkiye'yi daha da küçülteceğini söyleyen bir insanım. Ben bütün bunlardan farklıyım. Ve şu anda geçen sene
Bu sene benimle ilgili kampanyanın tamamen bu çerçevede olduğunu düşünüyorum. Kampanyadan söz ediyorsunuz. Bana karşı yapılan kampanyayı Barzani yapıyor. Barzani yapıyor. Evet, benim karşımda Barzani var, benim karşımda İsrail. Ama Abdullah Öcalan şu anda Kemalist ve Türkçüdür. Bunu yapan da Yalçın Küçük'tür, kampanyanın bu da. Bu kampanyanın şu anda çıkmasının nedeni de son 6 aya kadar Türkiye Kürtleri bir şekilde Barzanici, Leyla Zana, büyük liderin Barzani, Talabani, bir de başkasını sayıyordu. Ama son 6 ayda Türkiye Kürtlerinde çok önemli bir değişiklik var. O önemli değişiklikle de anti-Barzani, Anti Barzani. anti-Fethullah Gülen, anti-AKP ve anti-İsrail çizgisine geldiler. Tam değil ama buraya Yavaş doğru yavaş gidiyorlar. geliyorlar. Peki şeyi Onun için hocam de- şunu da merak Burada, ettiğim şunu da için. söyleyeyim. Bir dakika duracağım burada. Çünkü bu noktaya geleceğiz. Ben Kürtleri Türkist ve Kemalist yaptığımı, iddialarını, benimle ilgili bu iddialar bana göre fazladır. Ancak Taraf gazetesinden 2 kişi gittiği zaman Kandil Dağı'nda bunlar Kemalist dediler. Benim işim Türkiye Kürtlerini Türkiye'de tutmak. والمامۆستای ئاپۆ قەڕاسی ئەرگەنەکۆنجی یک کەمالیست وە گوهدار کرد بە زمانی ترکی زەلال وەرگەراوەیە عەرەبیشی بنیدە وەرگەراوەیە کوردیشی هەیە چ دبێژە ئەڤی یاڵچین کچک هشیاری ددە هشیاری ji dewletekî Kurdî ku Kurdistana Iraqê çêbir li Mûsilê çêbir dibêje wê dewleta Tirk biçûk bibe dewleta Tirk lawaz bibe dijatiya wî stratîjiya wî a Yalçın Küçük mamosteyê Apo ku ji salê not û yekê û not û duwa berjor dixwe perî çeksekinî Yalçın Küçük ket dewrê Yalçın Küçük sekinî sirrî sireya onder ket dewrê sirrî sireya onder sekinî Alî Kemal Ozan ket dewrê û bi vî rengî her yekî yanî kontakta mîtê bi vê rêxistina hanê li destpêrî yekî din bi vî mentiqê hanê dewleta Tirk bi PKK re dayîstandiye heta roja îro û dibin kontrolê de ev Yalçın Küçük binerin çi dibêje bi zimanekî zelal debere apoçî derkeve vî jinna newloyê dibêje yanî dewletekî Kurdî û Siyonîzm tîne dike hevalê hev dike dixe nav hev ev ji aliyekî û dibêt yanî metirsiyê xwe gumanê xwe Kurdistana Iraqê û Barzanî û dijminatiya xwe ne li hemberî Qaşomêrik çepgir e ne li hemberî dewleta Tirk e lê li hemberî Barzanî û rêya Barzanî û fikrê Barzanî kî mamosteyê Apo birêz Yalçın Küçük ma PKK dike wê sîlmîş bike ji dîroka xwe Yalçın Küçük yan jî dixwe perî çek dikare tiştekî wilo bike yanî dopêr bûne neberî 300-400 salî bû foto hene nivîs hene pirtûk hene her tişt hene we temaşe kir çi behsa Apo dike dibêje Apo niha yekî Kemalîst e niha yekî Türk Apo yanî ji ber ku bi rastî şagirtê Yalçın Küçük û Yalçın Küçük derewa nake rast dibêje Apo niha Kemalîst e û Tirkîtiyê diparêze û Tirkiye diparêze û ev dijminatiya di nava PKK de hatî çandin li dijî Barzanî li dijî pedekê a koka wê ji vir tê ji dewleta Tirk tê ji dewleta Kurd tê ji mîtê tê ji Yalçın Küçük tê û di nava PKK de wilo û ne tenê di nava PKK de ji nava PKK derbasî nava civaka Kurd bîye dibêje Yalçın Küçük dibêje Kurdê Bakur me Kurda ji PKK ji Barzanî dûr xist ev serkeftinekî ji xwe hesê be
بروژه وی بسر و راستی ولایه هرش خور نهال هادب و مادب بنره هرش خور لپایده و مایده بنره ويجمر صالح مسلم بقلافته خو بزكي خو والدار بشبشبها خو ويدرك بيش قادة إخانات نظارم شوف لا أفهمو شاگردی آپوشی شاگردکی بچوک یالچین küçük şagirdeki Mustafa Kemal Atatürk ji bo hûn çîrokê baş nas bikin ji bo hûn ev dijminatiya ku di nava Kurda de di nava kutleya PKK li dijî Kurdistana Iraqê li dijî ala Kurdistanê li dijî malbata Barzanî koka wê ji Kurtê ji bo hûn nas bikin tiştekî din ev Yalçın Küçük dema diçû û dihat kampên PKK li Libnanê li Şamê kontakta wî bi kî re bû me berê gotiye wezî dîsa dubare bikin ev Sabrî Ceng Doğaltepe sefîrê berê ê dewleta Tirk li Şamê 10 sala li Şamê maye 10 sala û di wê dema ku Apo li Şamê bû ev jî li Şamê bû li kêleka ku karî wî wekî sefîrê dewleta Tirk karek wî din jî hebû ku berpirsê istixbaratê dewleta Tirk ê derve ê di wezareta karê derve de ew berpirsê wê bû ev Sabrî Ceng Doğaltepe û Yalçın Küçük hevalê hevin û hevlingê hevin malbatî jî merivê hevin dema Yalçın Küçük ji cem Apo radibû diçû cem sefîrê dewleta Tirk Yalçın Küçük xelkê jêrgot yanî Yalçın Küçük digot çi digot mesela yanî têkiliyekî malbatî ye normal e baş ji niha û pêv de dema ku we dît Duran Kalkan bêje arkadaşlar KDP îxanetî nas bikin ku Yalçın Küçük di hindirî wî de yî di serî wî de yî ew diaxive dema ku Cemîl Bayok derket bêje KDP îxanet malbata Barzanî Cemîl Bayok de jî xewlo xwaro maro dike nas bikin ku di hindirî wî de di serî wî de Yalçın Küçük diaxive Apo jî bi vî rengî ev her sê jî bi vî rengî ji bo hûn nas bikin ev dijatî ji Kurtê ev dijminatî ji Kurtê yanî heqwas belge heqwas înformasyon heqwas şirove zelal û mero ta bi derzî ve dike û ji apoşiyar dibêje û hîna ker hene dibêjin na hîna bêhîş hene dibêjin tevgera azadiyê reşkirina tevgera azadiyê wê xwelî serê te berê wala reşkirina çi spîtê ma ez reş bikim ev çi tevgera azadiyê ku serkêşê wê û rêhberê wê newewî Yalçın Küçük be ev çi tevgera azadiyê ye ya qey ana qey evê kesî hûlo di nava PKK de qey dema van tiştê dibînin daxuyaniyê Yalçın Küçük axaftinê wî kul Şamê bû kul Tirkî bû ya û li Ewropa li Me TV û Roj TV û di medya PKK de 24 saet hazir dibû qey ji ber xwe fedî nakin
بچێکی ول خۆ ناگەرن یا کام vê pirsahanê ji xwe bikin mixabin ji xwe fedî nakin lewma berdewam dikin. berî çend roja ciwanekî Bakurê Kurdistanê bimire axivî mirke têkiliyê ji herêma Serhedê ye ewî ji mir çi got dilê me pir xweş kir bi rastî ewî ji mir got ez apoçî bûm bi saya van rexneyên te û ew vîdyoyên ku tu belav dikî ez ji apoçiya dûr ketim û ji mart kesên ku ji malbata wî di nava PKKê de jiyana xwe ji dest dane ser asta şervanên normal ser asta fermandarê eyaleta. Evî ciwanê Serhedî got ne ez tenî me got bi deha bi seda ciwanên Kurd niha bi zimanê Kurdî mijûlin bi çanda Kurdî mijûlin û li dervayê çerçeveya PKK. HDP û MDP û Dew Partî û Çeqilmaz Partî û nizanim Hêkerûn Partî evana li aliyekî û tevgera ciwanên serbixwe ê Kurd ê welatparêz li aliyekî dinin Newroza xweldar dixin ala Kurdistanê li dar dixin dibên çewsandin û çavsoriya dewleta Tirkin û çewsandin û çavsoriya PKK ne. Evî camêrî hene got ez berê apoçî bûm ne tenê niha PKK ji ter dibêje xayîn ji mir jî dibêje xayîn. Lê tiştê dilê min xweş kir ev 13 sal ez rexne dikim bi meqale bi erebî bi kurmancî bi ser hemû asteya. Evî yekemîn care xortekî Kurd ciwanekî Kurd dilê min wilo rehet kir got bi saya van rexnêhanê ez ji PKK dûr ketim. Ne tu tenê hezkiriyê ala Kurdistanê em jî hezkiriyê ala Kurdistanê ne. Ne tu tenê hezkiriyê çanda û zimana Kurdî ye em jî hezkiriyê çanda û zimana Kurdî ne. Em zimanê xwe diparêzin û em fikrê kemalîzmê û apoîzmê rexne jî dikin û li hember jî disekinin. û ji mir wilo bi ez berî demekî li Kurdistanê bûm ev tişt dîtin yanî ku xelk nema razî ye ji HDP di nava HDP di nava kutleya PKK jî di narazî bûn heyî yanî lê min nizanî dwarê rêxistinî di xort xwe rêxistin kirine ciwan xwe rêxistin kirin ji mir got em li Amedê hene em li Mûşê hene em li Bedlîsê hene em li bajarê Tirka hene carekî ez vexwendim got eger te hatî Bakurê Kurdistanê were civata me û em ê bi te biaxivin û em bi xwe te bidin nas kirin. Bi rastî ez gelek vîdyo jî ji mir şand yanî ev tiştê ku we dîtî hin mînak ji mir şandin yanî ku karê wan û xebata wan ez gelekî kêfxweş bûm ez gelekî bi van ciwanê han serbilindim ez wan yek bi yek hembêz dikim û rêzekî bê sînor ji wan re pêşkêş dikim silavên germ silavên dostanî silavên welatparêzî ji vê derê heya Amedê û Serhedê û bajarên Tirka ji van ciwanên hêja re dişînim paşeroja Kurdistana Bakur evin ev tevgerê ciwanan e ev tevgerê ku bîr û boçûnê netewî li dervayî tecrüba PKK li dervayî PKK jî dîtin
partiye din jî dîtin lê niha xwe rêxistin dikin ji ziman dest pê dikin ji çandeya Kurd dest pê dikin ji bingeh ji zimanê Kurdî dest pê dikin û dibêjin li Kurdistanê ji bo me wekî grûpek ciwana zimanekî din qedexeyê hemû bi zimanê Kurdî em diaxivin deman bi hevdûr em dikevin diyalogê em bi zimanê Kurdî diaxivin em bi zimanê Tirkî naaxivin em neapoçîne em biçin bi zimanê Tirkî biaxivin em ne Amed Dicle û Qaqşar û Remarin em dema bi hevdûr biaxivin em bi Tirkî bi hevdûr biaxivin na em Kurdin em Kurdistanî ne em neapoçîne û me wisa jî bimînin xortê hêja ciwanê hêja ez te gelekî spas dikim û bi yanî di rêya te de hemû hevalê te keç xort wan ji dil û can hembêz dikim û bejna xwe li ber keda we li ber helwesta we li ber Kurdheziya we ziman heziya we çande heziya we ez bejna xwe ji we re ditewîtim çi ji yolî Tirko dobe xostak çijmatê xostin hir û êm bi nirînê min her însanek hor e xostak êjmatê xostin hir û em li piştê vê îdorê bin siyasiyan û eskeriyan heta ormancî xwe bicitîne piştî wê em ê bon rorînin ser tawlê û em ê hevdê bihetikînin em bolê xwe fera bikin vê 10-5 salnê pîşê me dotê xilas bibe bîrin ji were qusûrê min av kin êm jî şoxlê min çêbî ez ê herim şoxlê xwe bes ez guhdariyê we dikim ji jêr ve ev jî ciwanekî Kurd e ji xuyayê ji devoka wî ji Efrîn e yanî nerîna xwe dibêje nerîna wî jî çi ye çişmetê xastin xastekî wî dibêje em li vê em piştgiriya vê hizba hanê bikin bi benda wê bin 10 sal 15 sal heta armancê xwe pek bîne pêştira em ê ser masê wan rûnin û ji em ê rexne li wan bikin wilo ji xwe difikire wilo bi serasera wilo bi besatet wilo bi sethiyet yanî wilo bi dilpakî wê li benda wan bi 15 sala hîne 15 salê din wê li benda wan Efrîn jî çû serê kaniyê jî çû girê spî jî çû wê Qamişlo jî bi ser dibide û ji xwe Kurdistana Bakur jî giş çûye û Kurdistana Iraqê jî apoçî tê yanî xerakirinê çê dikin wê li benda wan bi 10-15 sala piştre bigêjin armancê xwe hemû bikin ax û xwelî Kurd nehêlin nûka wî vî biraderê Efrînî were ji apoçiyar bêje we çima wilo kir a piştî armancê xwe pêk bînin armancê xwe pêk bînin armancê wan çi ye ey xwelî ser armancê wan çi ye çi armancê li cem wan maye armancê wan tinekirina te ku te tune bikin armancê wan ku te bînî te têxin vî halê hanê tu 10-15 sal li benda wan bimîne heta armancê xwe pêk bîne jêheyê wekû jêr Kurdistanê bînin wê jêr Efrînê rizgar bikin nizane ku serokê Newewî piştî dagirkirina Efrînê ewî got ji Qesedê xwest ez hêvî dikim hesasiyetê dewleta Tirk ber çavwere derbas kir jêheyê ax yanî tiştên wilo merov matmayî dihêle ku hîna heta roja îro xelkên Efrînê dibînin ku çi hatî ser halê Efrînê û zarokê wan zarokê berî ew jina Kurd ku hewara xwe bigirî li ser sosyal medya diaxive dibêje keça min me vegerînin ya maqî yanî ana win rexne li PKK jî nekin PKK neparêzin ev kiryarên PKK ê terorane neparêzin li bendê yî heta 10-15 sala hasil here Mûsil tiştek ku nemîne Kurd û Kurdistan nemîne doza Kurd nemîne gelê Kurd nemîne hemû bibin Tirk nûka were camêr were
ji PKK rûnê li ser masê û ji wan re bêje nûkê rexne bike. Ev mintiqê hene mintiqê cemaeta Şêx Alî. Ev apoçiyên nû ku Şêx Alî hindikek mayî bêje jiyan bê serok nabe û bijî serok apo. Qaşo serokê partiyekî ye. Evî mintiqê hene wan fursetekî bidin wan, mecalekî bidin wan û bire xwasa bimînin dawiyê ana şer re bire armancê xwe pêk bînin û pişt wê were rexne li wan bikin piştî 10 sala. Piştî 10 sala. Xwediya ji mala Xwedê re ev gotina te jî cih bihatana. Yani piştî 10 sala ev PKK ev apoçî ji me re Efrînê vegeranda û Kurdistanê çê bikira me bigota xemnak. Mana apo di sala not û yekê de di sala notî di not û yekê de bi zimanekî ji vir heya Efrînê dirêj got sala 2000 em ê Kurdistanê çê bikin. Sala 2000 apo girtî bû îtîzara xwe lêbûrîna xwe ji dayîkên eskerên Tirk re xwest û wan kir şehîd. û niha dibêje prensîbên Kemalîzmê û netewa demokratîk û yekîtiya demokratîk û komara demokratîk. Heta komara demokratîk ev armancê PKK ye. Biraderê hêja, portê hêja. Heta PKK netewa demokratîk û komara demokratîk pêk bîne nûka tê wilo wan ji wan re bêje ka werin em hinek rexne li we bikin piştî armancê xwe pêk bînin. Li bendê be heta ku PKK ji te rêvandiş miştêhanê pêk bîne û ka ala wê çaxê te dimînî Kurd ya te namînî Kurd. Bi saya serê PKK û armancên PKK û tevgera azadiyê û tevgera Cemîl Bayik û Duran Kalkan. Temaşevanê hêja li vir em tên dimahiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de di nava azadî û aramiyê de bimînin.